Rêza xwînê di kavilan de mirov carne li xwe digere û rastî parçên xwe nabe. Ji nû ve ji nû ve jî dikeve di hembêzê pirsa de. Zimînî ji wateyan ji wateyên xeman tên. Xatirxwazan xirecirê dikin bê sedem. Bejnê rêwîtiyê xwe dikin derbasî qiraxê dibin, gavê çûyî amar dikin, bi mirinê re dibin heval û mirin bi wan û mirin wan bi xwe re nake dost û yar. Gorên spî matmayî dibin, digerin di nav qerbalixan, pêş gotinin li ser kevirên goran ezber dikin. Em wekî çi jîndar piçek gotinin virnasin û çend lib xurme ne û çend ahîn in û agirpêj in, li ber derî felekê ne mîna nîgaşin cibîr bûyî dikevin di devê bayê de mîna benîştê qereçan û sîperên bilindahiyê gewdehên me bihin dikin, lawaz in ber baweriyê, helbestên windan e li ber dawiyê, gotarên bêwate ne di bîrê demsalan de, pelên zer in melûl in ber rokê, pêlên westaha ne diçin û tên ber gemiyê, di nexşê welatan de em ax û agir in. Soza me bi azadî re heye û em bê ser û ber in. Gotin welat sînor e, ziman e, evîn e, lê derket rûyê dagirker e, maskê mîtînger e, lê rêza xwînê nayê dawî.